Gelê me yê hêja wekû tê zanîn 21 Sibatê roja zimanê zikmakî ê cîhanê ye. Ji bê vê boneyê em wek dem partî û hemû partî û saziyê xwe nava wê hefteyê îro şûnde heya 21 mehê çend şano û plansazî û xebat û daxuyaniyê me wê çêbin em ê wêna ji we re parve bikin. Lê belê berî ku em derbasî parvekirina bernamê bibin hewceyê heye çend peyva em bibêjin. Wek tê zanîn ziman hebûna hemû civakê ye. Rûmeta civakê zimanê civakê bi xwe ye. Dîroka civakê ziman bi xwe ye. Heysiyet, şeref, hebûn, hemû tişt û çand û hunera civakê zimanê wê bi xwe ye. Em wek gelê Kurd zimanê xak û tê de jiyan dikin, hemû deverê hatibû qedexekirin her niha heya wê dîrokê jî. Eyb û şerma hemû cîhanê ye heya roja îro tê temaşekirin gelekî bi milyona heyî ku zimanê wê hatiye qedexekirin û nayê şixulandin. A niha jî li meclisê Tirka de ku Kurdî tê axaftin wek zimanê nayê zanîn an jî zimanê X tê şixulandin ew şerme ew şerma hemû ya cîhanê û ya Tirka bi xwe ye. Herî kêm nava taxa û kolana de an jî nava malbatê de Kurdinî dihat axaftin. Wê hefteya hatî pêşiya me dema hilbijartinê me dixwast heremî de xebatê xwe yê partiyê û hilbijartinê û propaganda ajîtasyonê xwe wek afîş, bîlbordê xwe Kurdî binivîsin, sed mixabin walîtî û rêveberiyê ku AKP û desthilatdarê MHP û AKP ew ê jî qedexeyî anîne ser. Em wê seknê wan bi tundî şermezar dikin, em wê biryarê wana ji xwe guh nadenê, em ê bi kurdiniya xwe axaftin û xebat û jiyana xwe çawa heya niha me kurdinî jiyan kiribû heya niha em îro çawa kurdinî jiyan dikin vir şûnde em ê bi kurdinî jiyan bikin û kar û xebatê xwe wisa berdewam bikin. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Em plansazî xwe parve bikin, em dixwazin gelê me, civaka me, hemû demokrat û azadîxwaz tevlî wan bernameyê me bibin. Hem em pîrozbaya salvegera zimanê zikmakî û yê cîhanê pîroz bikin, hem jî bertek û nerazînbûna xwe dijmanê nûşiya Sekneyê walîtiyê û sekneyê AKP'ê bidin. Em niha dîroka bernameyê civaka xwe re parve dikin. Ji bo meşa zimanê Kurdî sibê 19 Sibatê saet 5 êvarê yanî 17 de em ê ber derê Perîhan Oxlê AVM'ê kom bibin. Bangewaziya me hemû civaka me bi cil û bergê heremî saet pênca sibê ber derê Perîhan Oxlê AVM'ê em kom bibin. Şûnda rêza duyemîn de bîstê Sibatê dîsa heman civaka me bi cil û bergê heremî yê Kurdinî de em ê ber derê partiya me rêya Armûşê kom bibin belawoka belaw bikin. Saeta wê 12 nîro saet 12 de ber derê rêya Armûşê partiya me rêya Armûş bi cil û bergê heremî keç û xort û jin û zilam em bendewariya hemû civaka xwe ne em wan plansaziyê xwe pêk bînin. Rexmê wana hinek panel şanoyê me jî dê çê bibin ser rêya çapemeniyê em ê dîsa civaka xwe re parve bikin. Em car dibêjin bê ziman jiyan nabe. Serkeftin hemû civaka me û gelê me re. Zimanê me.